إلى كل من قلق في هذه الليلة، فقد تعرض منزلي بۆ هەر کەسێکی ئیشەو نیگەران بوو ماڵا من ڕووبڕووی دەستدرێژیەکە ترسنۆک بوو سپاس بۆ خودێ ئەز و ئەوێن لەگەل من ژی کار دکن گەڵێکی باشن موشک و فرۆکەیان بێفرۆکەوان ئێن ترسنۆک نیشتمان و سبەرۆژی ئەوا ناکن داخوازێ ji هەمویان دکم گوتوبێژین ئارام و ئاواکەر بکن ji بۆ عێراق و سبەرۆژە عێراقی ولا تبني مستقبلا، ونحن نعمل على بناء وطننا. ev yekem derketina Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî bû. Piştî berê sibaha îro yekşemê bi firokeya bêfirokvan a bombekirî êriş bo ser mala wî hat kirin ku şaneya ragihandina emniya Iraqê ragihand. Di êrişê de Kazimî silamet bû. Ji ber berî êrişê mala xwe bicihîştî bû, lê sê ji zerewanên wî birîndar bûn. Ev pêşhat rojek piştî gefên her yek ji serokê hevpeymaniya Fetih baskê siyasî grûpên Heşte Şabî Hadî Amirî û serokê grûpa çekdar a Esayibî Ehlê Heq Qeys Xez'elî hat ku ragihandibûn teqekirina li xwe pêşandarên ji encamên hilbijartina Parlamentoya Iraqê nerazî ku îna borî li Bexdayê qewmî bê cezakirin derbas nabe. دماء هذه الشهداء عندما تقوم أنت بالرد بهذه الطريقة. بۆ کازمی بخوا بۆ خوینا وان شەهیدان دەما tu bûyî awayî bersiv didî bi teqandina fîşekên rast û destdirêjiyê dikî ti daxwazeka wan xwepêşanderan nebû li dijî sextekariyê nebe bê sebrî û bersivdana te jî bi vî awayî wate tu berpirsê yekemê sextekariyê ya hatiye dizîn jî li ba te ye ey Kazimî û yên li pişt û pêş Kazimîne hemû ewên beşdarî wî tewanî jî bûn yek bi yek dinasin خوینا شهیدان دادگهکردنا ویا اگر من روزک ji rojan tola خوینا ابو مهدی و حج قاسمی نستانده به حاشا به برسوا me gehişte hemû bin kêk Amerîkî. Her wiha sekreterê giştiyê yekîniyên Seydel Şuheda Ebu Alawelayê ku yek ji grûpên Heşte Şabîyê di peyamekê de bo Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî got. Divê du tiştan ji bîr bikî. Yekem heneka mana di postê Serokwezîr de, duyem tu nayê vegerandin bo postê xwe yê berêjî. Piştî êrişa ser mala Serokwezîrê Iraqê rêberê tevgera Sedir, Muqteda Sedir di twîtekê de nivîsiye. Ev karê terorîstî ku aliyekî bilind ê welat kiriye armanc, bi armanckirneke zelal û eşkere ya Iraq û gelê wê yê ku asayîş û aramiya wê welat kiriye armanc. Bo vegerandina navê tewlîheviya ku hêzên derveyî dewletê dest dideynin ser, da ku Iraq di nav têkdan, tundutijî û terorê de bijî, rûbirûyî metirsî û destwerdana derveya li vir û hûr bibe. Loma divê artêşa me ya çavnetirs û hêzên me yên ewlekariyeyên pêlewan berpirsiyariyê werbigirin. Heta Iraq baş dibe û bihêz dibe. Hevdem Wezareta Derveya Amerîkayê hewla kuştina Serokwezîrê Iraqê şermezar kir û wek kiryareke terorîstî bo ser dilê dewleta Iraqê binav kir. Herçiqas heta niha ti alêkî berpirsyariya wê êrişê li xwe negirtiye, lê êriş hev awayê wan êrişên ku berê bo ser balozxaneya Amerîkayê ya Iraqê hêzên hevpeyman û bajarê Hewlêr hatine kirin. Piraniya caran jî grûpên ser bi Heşte Şabî berpirsyariya wan li xwe girtine.